دەماکو دۆنالد ترامپ سەرۆکی ئەمریکا دێ جڤینەکە دەلگەل فەرماندارên پلە بلندên welatê ئەمریکا ڕاگەهاند ku ew ê bihêz bersiva êrişa kîmyawî li ser dûma bidin. Hêzên deryayîyên Amerîka ketine liv û tevgerê de û berevkenarên Sûriya birêketin. Hêzên deryayîyên Amerîka daxuyaniyek belav kir û têde biryar da ku keşteke berhilgira balafiran û 7 keştên cengî berev deryaya Naverast a spî tevger bikin. Dê daxuyaniya hêzên deryayîyên Amerîka de hatiye ku biryar hatiye dan ku berhelgira balafiran USS Harry S. Truman li ger keştiya cengî ya binavê Dosta Siba ku ji 7 gemiyên serbazî yên bihêz pêk tê ji bendera Norfolk li wîlayeta Virginia berev deryaya Spiya Naverast birêketin. Dê daxuyaniya hêzên deryayîyên Amerîka de nehatiye eşkerekirin ku ew keştiya cengî wê lê ku derê bicih bibe. Lê mîdyayên Amerîka pêşbînî dikin ku ew keştiya serbazî wê li nêzîkî bajarên Napoliyê Îtalya û yan jî wê li hember kenarên Qubrus û Misrê bicih bibe. Lê gorî ku daxuyaniyê eşkerekirî lêgel keştiya cengî 6500 serbazên Amerîkî birêketine û ew keştiya cengî jimareyeka balafirên serbazî jî heldigire. Her wiha û lê gorî ku raportên mîdyayên cîhanî eşkerekirine ku keştiyeka cengî ya Amerîkî ji Qubrusê berevkenarên Sûriya birêketiye û ew keştî mûşek avêja USS Donald Cook û mûşek avêja Tomahawk li gel xwe biriya.